Jina Sarıldır, Clara Zetkin. Jineke siyasetmedar, pêşenga tevgera Sosyal Demokrat a Almanyayê bû. Di 5 Tirma 1857 de li Saksonya wî derawê tê dinyayê. Li ser qedexekirina tevgera sosyalîst ya di sala 1882 de ji aliyê Bismarck de di sala 1882 de sürgûnê Zürih û du re jî sürgûnê Parîs tê kirin. Clara Zetkin û hevala xwe Roza Luxemburg di nava refên pêşengê çepa radîkal de cî digirtin. Clara Zetkin di 26-27 tebaxa 1910 de li bajarê Danimarka Kopenhagê di civîna jinan a Girêdaya Internasyonala Dudan yanî Konferansa Jinê Sosyalîstê navnetewî ji bo bîranîna jinê ku di 8 Adara 1857 de li fabrîqeya tekstîlê de di encama şewetekê de jiyana xwe ji dest didin, dixwaze ev roj wek roja jinên cîhanî bê pîrozkirin û ev pêşniyar di encama yekdengiyê de tê pejrandin. Clara pedagogekî baş, nivîskarekî jêhatî, jinekî xwedî feraset, jîr û bandorekî fewqîlade bû. Clara xwedî tevîtmendiyên bihêz ê rêbertiyê bû. Di heman demê de hêjarî û êşê mirova ji kurahiya dil de hîs kir, li dijî neheqî, zext û xedariyê serî radikir. Ji ber vê çendê ku jiyana xwe di rêya xêzan, bindest û karkeran de da, li dijî şer û metîngerî têkoşîn meşand.